Tekna a fedayina gerîlayê Apoyî. Bernameya taybet roja duşemê bi saeta Amedê saet di bîstan de di Radyoya Dengê Gel de. Windayê ka pir mezin da. Ketiye bataxlixê yanî. Yani nikare xwe jê de. Xwe jê derxê jî ji bo xwe wek kiriye meseleke ku. Ji navenda nûçeyan re du dengê gel dem baş guhdarên hêja îro 18 Kanûnê 2023 duşem li Brukselê saet 12 li Amedê 14 Guhdarên hêja min nûçeyê nava rojê pêşkêş bikin pêşî çese nûçe. Bilê li Iraq û Şengalê hilbijartina encûmenan dest pê kir. Laura Castel got rola Abdullah Öcalan gelekî girîng e divê were berdan. TJK Ewropa ji bo çalakiyên 23 kanûnê banga tevlîbûnê kir. Lijneya Rêveberiya Navendî ya Dem Partiyê Bi rojava hilbijartina herêmê li hev kom bûn. Li Meksîka di êrîşekê de 12 kes hatin kuştin. Belê guhdarên hêja niha jî berfirehiya bultena me û yekser em berê xwe bidin nirxandinên derbarê azadê fizîkî ya Rêber Apo. Laura Castel got rola Abdullah Öcalan gelekî girîng e divê were berdan. Cîgira Serok Kê Koma Çep a Konseya Ewropa û endama Komîteya Şopandin û Nûnera Meclîsa Parlamentera Konseya Ewropayê Laura Castel di Delegasyona Aştî ya Îmraliyê ya Navnetewî de cih digire li ser serdanên meha Gulanê li Tirkiyê kirine axivî. Li Laura Castel da zanîn serlêdanên li Tirkiyê kirine li Îzlandayê bi civînekê ragihandine û wiha got, Me wekî Heyeta Aştî ya Îmraliyê ya Navnetewî meha Gulanê Li Tirkiyê serdan pêk anîn û di daneyên ku me kom kirine li Reykjavika a Îslandê bi daxuyanî eşkere kir. Zîrwê ji alî Însiyatîfa ji Abdullah Öcalan re Azadî ji Kurdistanê re aştî pêk hat, bi armanca pêvajo aştiyê bû. Laura Castel diyar kir ku navnîşana çareseriya mesela Kurd Îmraliyê wiha doman. Ji nûnerên mafên mirovan bigirin heta nûnerên siyasî her kes Dibêje şerta ewil a aştiyê rakirina tecrîda li ser Abdullah Öcalan e. Divê demildest tecrîd rabe û Abdullah Öcalan were berdan. Tecrîda li Îmraliyê li her derê Tirkiyê belav bûye. Birêz Abdullah Öcalan mînakekî girîng e. Rayedarên Tirkiyê Birêz Öcalan wek çeka siyasî, Îmraliyê jî wek laboratuara îşkencê bi kar tînin. Divê ev rewş ji aliyê Konseya Ewropa û Neteweyên Yekbûyî ve bê şermezakirin. Laura Castel destnîşan kir ku wan li ser mijarê bang li Konseya Ewropa û hemû saziyan kiriye piştgiriyê bidin pêvajoya aştiyê wiha got, Em careke din dibêjin, ji bo muzakereyan pêşengiya Birêz Abdullah Öcalan gelekî girîng e. Divê were berdan. Me rapora komîsyona nû qadan û em ê bişînin gelek saziyên Konseya Ewropa. Belê li bajarê Dortmund ê Almanyê jî li ser pêngavê civîna gel pêk hat. Gelek Kurdistan û dostên wan tevlî civînê bûn. Parêzer Mahmût Şakar û siyasetmedar Nûlûfer Koç bûyerên heyî nîqaş kirin. Di nirxandina hate gotin armanca tecrîda li Îmraliyê qirkirina gelê Kurd e îşaret bi hevkariya Hêzên navnetewî ya têkildarê vê mijarê hate kirin. Di civînê de hate destnîşankirin Rêber Apo bi paradîgma bi pêş xistiye, sîstema Îmralê pûç kiriye û bûye hêviya azadiyê ya gelên Rojhilata Navîn. Di civînê de axaftvanan piştî nirxandina bersiva pirsên beşdaran dan. Civîna gel bi berzkirina dirûşmên bê serok jiyana bi û şehîd namirin bi dawî bû. Belê xweşka girtiyên girtiyê nexweş got ev gel rewşa birêz Abdullah Öcalan mereq dike. Berdana girtiyên nexweş ên rewşa wan ji ber şert û mercên xirab û binpêkirina mafan her ku diçe xerabtir dibe tevî hemû hewldanan tê talokirin. Siddik Kivanç ê 47 salî ji şeşê tîrmeha 1997 ve bi cezayê hepsê muebetê tê girtin yek jî girtiyên nexweş ê giran e û nayê berdan. Xwişka wî Sultan Azboy destnîşan kir ku zilma tê kirin dê bi xwedî derketina greva birçîbûnê bi dawî bibe wiha got, Ev gel rewşa birêz Abdullah Ocalan meraq dike, çend caran arteş çêbû li wir çi diqewime gel dixwaze bizanibe. 26 sala em li riya hepsa diçin tên. Yanî ev barê giran em dixwazin barê wan sivik bibe lê çiqas tê barê wan giran dibe. Zilm û tade li ser wan heye. Piştî wê zilm û tadê îja tecrîdek heye. Piştî vê tecrîdê em bêjin rabin hevalno bes artix ji derdê vê tecrîdê de. Ev tecrîd di ti dewleta de, di ti dîn û îmanê de, di ti dewlet îsanetiyê de Ev tecrîd qe qebûl nabe. Însan kî gi di hepsê de be û dest û nigî wî girêdayî be û piştî dest û nigî wî girêdayî be nikaribe malbata xwe re ne bi telefonkê xeber bide, ne bi însankê re xeber bide, ne bi eboqatê xwe re xeber bide. Pekî ev tecrîd wê çawa çi be? Di hepsa cenaze jî derketine. Em dixwazin her kes destê xwe bi ser ûjdanê xwe de, ûjdanê xwe yanî ew bike bêje. Ev îsan ji bona çi ketin açiq grevê va îro 15 rojê qîz û xortê me ketine. Birayê me xwişkê me, bavê me. Yanî bira her kes rabi ser piya. Ji bon çi gorşa wî tune, gorşa serokatî tune. Ê ba dikin dibê her kes bira rabi ser piya gelo em çiqar radibin ser piya em ji bona van zarokê xwe ji bona birayê xwe radibin ser piya. Belkî spîtî çima îşê xwe ewa xwe bi cî nîne. Ewropa. Yanî bira her kes vê greva xwe bi cî bîne, em hêvî dikin, em rica dikin. Bira ber cenaze ji hepsa derên, bira zarokê me nekem naçiq greva, bira em bira em li derve têkem naçiq greva, her kesê wijdan û merhemeta me em êvarî derin serê xwe datîn ser balîfê, em nanê xwe em du şikil sê şikil xwarin datîn ber xwe gelo ew însan qey nayên bîra wan. Belên berê xwe bidin herêmên parastina medyê navenda ragihandin û çapemenî HPG derbarê çalakî û êrîşên dewleta Tirk de agahî da. Li gorî wê gerîlan li herêma Xakurkê 15 16 17 Kanûnê çalakî li dar xistin. Di çalakiya 15 Kanûnê de gerîlayan li dijî helîkoptera bombe li qada Lolanê barandin Destwerdan kirin helîkopter neçar ma ji qadê bireve. Şanzdeh Kanûnê jî gerîlayan li Girê Şehîd Kamuran bi çekên giran çalakî kirin. Heman rojê şev danê şev jî gerîlayan dest li helîkopterê êrîşê werdan ku Lolan bombe dikir helîkopter ji qadê dûr ket. Hevdeh Kanûnê jî gerîlayan dest li helîkopterên êrîşê werdan ku Lolan bombe dikir Helîkopter ji qadê dûr ket. Li ser êrîşên dewleta Tirk bi teqemeniyên qedexe, gazên kîmyewî û dronên bombebarkirî ji HPG'ê wiha got, 14, 15 û 16 Kanûnê li herêma Metîna çeperên şer ên li qada berxwedanê Agirê Ortê 41 caran bi teqemenî û gazên kîmyewî û carekê jî bi bombeya taktîk nukleer hate bombekirin. 17 Kanûnê li herêma Zapê çeperên şer ên li qada Berxwedanê asîda carekê bi teqemenîn qedexe kirî. 15 16 17 Kanûnê li herêma Zapê çeperên şer ên Şehîd Diyar 11 caran bi dronên bombebarkirî hatin bombekirin. Her wiha 14, 15, 16 û 17 Kanûnê li herêma Xakurkê qadên Girê Berbizina, Şehîd Şerîf, Girê Şehîd Hawar, Ava Lolanê, Girê Rostê, Xinêra Jor heşt caran li herêma Zapê qada Şehîd Îbrahîm du caran li herêma Garê qadên Heftebeq, Gundê Şiyê, Girê Zengil sê caran, li herêma Metînayê ji gundê Dergelê, qada Gulka sê caran bi giştî 16 caran bi balafirên şer hatin bombekirin. Her wiha 14, 15 û 16 Kanûnê herêmên Zap Xakurkê bi helîkopterên êrîşê, dîsa herêmên Zap, Rojavayê Zapê Şehîd Delîl, Metîna û Xakurkê bi topan hatin bombekirin. Belê neh ciwan ciwanên bi daxwênê neh ciwanan bi daxwênê ragandin ku tevlî nava refên PKK bûne. Di daxwênê ciwanan de hate gotin Rêber Apo di tekuşina xwe 50 salê li dijî pergala modernîtî kapîtalîst û zîhniyeta wê qirêj û bêehlaqî de rê avakirina jiyana azad weke û ehlaqî nîşanî me da. Ciwanan diyar kirin ku jiyana azad a li çiyayên şêwaza jiyana Rêber Apoyê wiha gotin, Gerîlaya Azadiyê îro bi fedayî û têkoşîna rihê Apoyî di nava têkoşîna şoreşgerî de pêş dikeve. Ciwanan re gerîlayên azadiyê ku salvegera 45an a PKK bi çalakiyên pîroz kirin silav kirin wiha gotin, Bi vê ruh û helwestê em ketine sala 46an a PKK. Em weke ciwan dibêjin em ê tevlê refên vê partiya gerdûnî bibin. Ciwanan da zanîn dixwazin tola şeş ciwanên du sal berê li Kobanê di êrîşa hewaya dewleta Tirk a faşîst qirker de şehîd bûn hilînin û wiha gotin, Em ê çekên wan li erdê nehêlin. Di dawiyê de xwînê de ciwanan bang li hemû ciwanan kirin da ku tevlê refên gerîla bibin û wiha gotin, Werin jiyanekî azad bijîn û cîhanekî hêja ava bikin. Belem berê xwe bidin Şengalê, Şengalê ji bo hilbijartina nûnerên xwe diçin ser sindoqan. Îro hilbijartina encûmenên parêzgehên Iraqê dest pê kir. Xelkê Şengalê ji danê sibê ve ji bo hilbijartina nûnerên xwe yên li encûmena parêzgeha Neynowa diçin ser sindoqan. Saziyên Şingalê, rêveberên sazî û rêxistinên rêveberiya xweser jî bi komî diçin ser sindoqan. Li gorî agahiyan wê li 81 navendên cuda mafê 123290 kesên li nifûsa Şingalê tomar kirine dengê xwe bi kar bînin. Di nava wan de koçberên Êzidiyên li kampên Başûrê Kurdistanê jî hene. Şanzdeh Kanûnê di hilbijartina taybet de artêş, polîs û koçber çûn ser sindoqan. Li gorî agahiyên ne fermî, rêjeya Êzidiyên li kampên Başûrê Kurdistanê çûne ser sindiqan kêm bûye. Li gorî encama fermî ya Komîsyona Bilind a Hilbijartinên Iraqê jî rêjeya beşdarbûna hilbijartina taybet a parêzgeha Mûsilê 75% e. Heya van kêliyan hilbijartin li Şengalê di hewayekî aram de derbas dibe. û gel bi coş diçin ser sindoqan. Hejmareke zêde ya gel li Meclisa Gel a Şengalê kom bûne û kom bi kom diçin ser sindoqan. Bi taybet li Til Ezêr û hinek deverên din artêş destûr nade ragihandin dîmena bikişînin û hilbijartinê bişopînin. Rêveberiya Xweser û Padê jî bi çar namzetan ji lîsteya Tifaqa 134an a Yekîtiya Gelê Nînowa tevlî hilbijartinê dibe. Namzetê di rêza yekemîn de dixwazin derbixin jî Qasim Keşku yê ji Zoravaya Şingalê ye. Belê guhdarên hêja em ê hewl bidin ku berê xwe bidin Şengalê ji wir agahiya bi we re paver bikin lê belê heta ku telefona me amade dibe em berê xwe bidin komkujiya Parîsê. Parîs di tarîtiyê de ye. Adalet li ku ye TCK Ewropa Ji bo çalakiyên 23 Kanûnê banga tevlîbûnê kir. Tevgera Jinên Kurd a li Ewropa bi boneya salvegera duduan a Komkujiya Parîsê daxuyaniyekê da û banga beşdariyê li her kesî kir. TCK'yê got, Ji hevrêyên destpêkê yên Rêberê me, ji damezrînerên PKK'ê, ji pêşengên Tevgera Jinê ya Kurd Sara, Sakîne Cansiz, wergira têkoşîna gelekî înkarkirî rûyê cîhanê yê vî gelî Rojbîn, Fîdan Dogan, û mîlîtana tevgereke ku timî ciwan maye Ronahî Leyla Şaylemez beriya 11 salan hatin qetilkirin. Hîn hêrsa me teze bû, soza me ya hesabpirsînê hebû, beriya bi salekê jî dîsa li Parîsê ji pêşengên tevgera jinên Kurd Evîn Goyî, Emîne Kaya, hunermend Mîr Perwer, Mehmet Şîrîn Aydin û welatparêzê me yê hêja Abdurrahman Kizil li Parîsê hatin qetilkirin. TJK'ê her du komkujiyên Parîsê dem, dîrok û awayê wê bi bîr xistin û destnîşan kir ku ew bi berdewama komployeke dîrokê re rû bi rû ne û wiha domand, Di komkujiya yekemîn ya Parîsê de raya giştî ya Kurd hemû delîl pêşkêşî dadgeriya Fransayê kirin, nîşan da ku komkujî bi organîzeya MÎT'ê hatiye kirin û kiryar jî dewleta Tirk bi xwe ye. Ya ku diket ser dewleta Fransayê ew bû ku li gorî nirxên xwe helwestê nîşan bide, rastiyan bi raya giştî re eşkere bike, dewleta Tirk darizîne. Li şûna ku vê yekê bike, bi gotina sira dewletê ye, deh sal in daxwaza edaletê ya gelê Kurd ji nedîtî ve tê û bû sedema rûdana komkujiyeke nû. TJK'ê bi bîr xist ku di salvegera yekemîn a qetilkirina Evîn Goyî, Mîr Perwer û Abdurrahman Kizil de. heman helwest tê nîşandan û got, Dosyaya komkujiyê nexist ber çarçova kuştina siyasî wekî êrîşeke şexsî ya Fransiyekî nexweş û nijadperest nîşan da. Bi gotina sira dewletê ye, tişta ku tê nixumandin têkiliyên berjewendiyan ên navbera dewletan de ne. Lewma divê dewlet û dadgeriya Fransayê tavilê perdeya sira dewletê ya li ser komkujiya destpêkê ya Parîsê rake û dosyaya komkujiya Parîsê ya duyemîn jî wekî kuştineke siyasî pênase bike û radestî dozgeriya antîterorê bike. TJK'ê destnîşan kir ku ev 11 sal in ew li qadan in û di salvegera yekemîn a şehadeta her sê şoreşger, hunermend û welatparêzê Kurd de ew ê bi heman biryardariyê li qadan bin. Got, Di 23 Kanûnê de di serî de li Parîsê em ê li her welatê Ewropayê ku em lê birêxistin in bi pêşengiya TJK'ê bi dirûşma Ji sala 2013 heta 2024 an Parîs tarî ye, edalet li ku ye? Çalakiyên bîranînê û hesabpirsînê li dar bixin. Berdêla xwe çi dibe bila bibe em ê nîşan bidin ku dewleta Tirk wê ji siyaseta qirkirinê nikaribe encamê bi dest bixe. Jin û gelê Kurd wê ji sekna xwe tu carî tawîzê nedin. Hat gotin, tolhildana me wê şoreşa jinê be û banga tevlîbûna çalakiyan hat kirin. Çalakiya li paytexta Fransa Parîsê roja 23 Kanûnê saet li yazan li Gare du Nord pêk tê. Li Marsîlya jî saet li sêzan li Canebière. Heman rojê li gelek navendên din ên welatên Almanya, Belçîka, Hollanda, Swîsre, Awusturya çalakî pêk tên. Belê guhdarên hêja me got ku li hilbijartina encûmenan li Şengalê dest pê kiriye. Em yekser berê xwe bidinê rojnamevan Arge Şengalî bi me re. Argeş dem baş çawanî baş jî quwet bê ji we re. Rojekê bi kelecan e helbet ev demek dirêj bo amadekarî dihatin kirin. Tu niha li ku derî em hinekê çûna ser sindoqan peyamên gel ji te bipirsin tê gotin ku artêşa Iraqê li hinek devera nahêle rojnamevan xebatên gel û hilbijartinê bişopînê derbarê de çi agahî henin em te guhdar bikin kerem ke. Dem baş ji bona we û hemû guhdarvana. Spas dikim. Rastî niha em li komelgeha Zoravayê ne ku dikeve aliyê bakurê Çiyayê Şengalê. Ji xwe li vê derê di saetên sibehê de sindoqên dengdayînê hatine danîn. Li tevahiya Şengalê li seranserî Iraqê li hemû parêzgehan ji derveyî her sê parêzgehên Başûrê Kurdistanê sindoq li van dera hatine dayîn û gel dengê xwe di van dera de bi kar tîne. Ji xwe di şazdeh mehê de dengdayîna taybet bû leşkerên Iraqê, polîsên federal dengê xwe di dengdayîna taybet de bi kar anîn. Her wisa jî koçberên Şingalî yên ku di Başûrê Kurdistanê de diman wan jî bi dengdayîna taybet re bi leşkerên Iraqê re dengdayîna xwe da bi kar anîn. Lê bi rastî jî di Iraqê de di Başûrê Kurdistanê de di Başûrê Kurdistanê de rêjeya dengan pir kêm bû. Îhtîmal heye ku benda 30 derbas jî nekiribê, negihîştibê sîhî jî. Îro weka me got li seranserî Şingal û Iraqê ji derveyî parêzgehên Başûrê Kurdistanê sindoq hatine gel can û rengê xwe bi xwe rêveberiya xweser jî di Şingalê de berêz Qasim Keşko ye. Her kes bi heyecan berê xwe didin de sindoqên de. Belê ez barim di înternetê de pirsgirêk heye telefona me qut bû. Dema ku hevalê min carek din xwe gihandin Argeş em ê pê re rewşa li wê derê bişopînin ji ber ku li bi taybetî wek hevalê min Argeş jî anî ser ziman gel dixwaze nûnerê xwe ji Şengalê helbet hilbijêre û di rêzê yekemîn de jî li Zorava Qasim Keşko heye ku xelk dixwaze wî bi taybetî bide hilbijartin wekî nûnerê xwe destnîşan bike. Belê eger ku telefona me amade bû hevalê min dikarin bi min re ji min re bibêjin em berê xwe bidin Kerkûkê. Li Kerkûkê jî piştî 18 salan dengdanê dest pê kir. Belê îro piştî 18 salan yekem care hilbijartina encûmena parêzgeha Kerkûkê tê kirin. Ji bo Kurdan yê herî girîng jî helbet hilbijartina li Kerkûkê ye ji ber ku piştî Sala 2005 an ango piştî 18 salan yekemîn car e li vê derê hilbijartin çêdibe. Li gorî zanyarên Ofîsa Komîsyona Bilind a Hilbijartinên Iraqê a Kerkûkê li bajarê Kerkûkê mafê dengdanê yê milyonek û 153 hezar kesan heye. Lê belê. 868,901 kes xwedî karta elektronîk in û dikarin deng bidin. Herwiha li gorî amarên dawî yên komîsyonê jî 77% zêdetir hemwelatiyên Kerkûkê kartên xwe yên dengdanê girtine û îro beşdarî proseya dengdanê dibin. Belem yekser berê xwe bidin Kerkûkê me got ku hilbijartina Kerkûkê piştî 18 salan ya herî girîng e elbet li wê derê gel bi hev re dijîn lê belê dê ku dolab jî gelek zêde nin. Niha rojnamevan Aras Îbrahîm me re. Aras dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Belê ez barim di wir de jî pirsgirêka înternetê derket lê hevalê min dibêjin ku em hewl didin carek din xwe bigihînin Kerkûkê ji ber Kerkûk hilbijartin û piştî 18 salan gelekî girîng e vel dibêjin. Aras dem baş dengê min tê te gelo? Aras dem baş. Belê. Aras spas dikim. Hinekî ji vê sibê ve helbet çavê me li Kerkûkê ye. Piştî 18 salan hilbijartin pêk tê. Yek jî cihên herî girîng e ji ber ku dêk û dolap gelek zêde bûn li ser Kerkûkê. Rêjeya tevlîbûnê çiqas e, gel çiqas diçe ser sindoqan. Tê gotin wê hilbijartin li gorî Kurdistan heta saet şeşan dewam bike gela demê wê dirêj bike an nam hinek li te guhdar bikin. لەبارە سڵاو لێ و گوێگرانیش دیارە لە کاتژمێر حەوتی بەیانیەوە تەواوی بنکەکانی دەنگدان بە ڕووی دەنگدەراندا کراونەتەوە. شاری کەرکووک لە کاتژمێر حەوتەوە بنکەی دەنگدان کراوەتەوە بە ڕوتینێکی زۆرەوە بە دیاریکراوی لە ناوچەکاندا و بەرکراوە ڕاگەیاندن ئێمە چاودێری دەکەین بە گڕتینێکی زۆرەوە کورد بەشداری هەڵبژاردن دەکات و بەپێی ئامارەکانی کۆمسیۆن تا کاتژمێر وەڕۆ ڕێژەی ئەوانی کە 260,019 بوو واتە ڕێژەی لە 32 دا تا دوانزەی نیوەڕۆ و بەردەوامیش هاوڵاتیان دێن دەنگی خۆیان دەن بە ئەوەی کە هەبێت کۆمسیۆن بڕیاری نەداوە کاتی دەنگدان بکاتەوە واتە تا کاتژمێر شەشی ئێوارێ و کاتژمێر شەشی ئێوارە تەواوی بنکەکانی دەنگدان داخرێ لەبەرئەوەی کە تەواوی جیازەکان ئەلکترۆنین ڕاستەوخۆ لە ڕێگەی ئەلکترۆنیەوە تەواوی جیازەکان دەوەستێنرێت چاوەڕێ ناکرێت کە دەنگ یاخود کاتی دەنگدان درێژ بکرێتەوە و ئەوەیشی کە دەبینرێت بە دیاریکراوی بەڕاستێت تاوەکو ئێستا خۆشبەختانە پێی وتەی وتەبێژی پۆلیسی کەرکوک هیچ ئەشکالێک ڕووی نەداوە تا ئێستا هەندێک لە میدیاکان بە دیاریکراوی ئەو خزمەت بە داگیرکەران دەکەن بە شێوازێک وێنا دەکەن کە لە کەرکوک خەمساردیەک هەیە بۆ هەڵبژاردن کێشە دروست بووە بەڵام وتەبێژی پۆلیس خۆی کە پێش لێ هیچ ئەشکالێک داوە و تەواوی هاوکاریەکانیشیان بۆ تیمەکانی ڕاگەیاندن و هاوڵاتیان بەردەوامی پێداوە، واتە بەبێ جیاوازی هێزەکانی پۆلیس لەبەرئەوەی کە لە تەواوی پێکهاتەکان پێکهاتوون بەبێ جیاوازی هاوکاری تەواوی هاوڵاتیان ئەکەن بێ خوێندنەوەی ڕەگەز و بێ خوێندنەوەی هیچ ئینتمایەکی حزبی واتە بە یەک چاو سەیری هەموو هاوڵاتیان ئەکرێ ئەو پێکەوە ژیانەی لە کەرکوک لە ساڵانی ڕابردوودا کاری بۆ کراوە و بەردەوامی هەبووە ئێستا زۆر بە گڕوتینەوە کاری بۆ دەکرێت و دەتوانین بڵێین ئەوەی کە نەیارانی کورد و هەندێک لایەنی کوردی کە بۆ شاز چیان بە کەرکوک هەڵنایەت و خزمەت بە داگیرکەران نەیانتوانی پلانەکانیان بچێت سەر و بەردەوام دەنگدەران بنکەکانی دەنگدان و بەرنگەکانیان وەڵامی پلان و ئەو دەنگۆیانە ئەدەنەوە کە بەو شێوە لەلایەن هەندێک میدیای نابەرپرس بە دیاری ئەو میدیایانەی کە خزمەت بە تورک دەکەن بەلێ. میدیاکانی پارتی دیموکراتی کوردستان کە زۆر لە سەرەتاوە کاریان کرد بۆ ئەوەی کە گڕیی لە دروست نەبێ ئێستاش لە ڕۆژ دەنگانە هەوڵ دەدەن کە قسە بکەنەوە کە ئەمە ئەمە قسەی هاوڵاتیانە دەڵێن ئەم مامەڵەکردنەوە ئەم سیاسەتە مامەڵەکردنی پارتی دیموکراتی کوردستان نەک خزمەت بە گەلی کورد بکە بەڵکو دژایەتیکردنی تەواوی پێکهاتەکانی کەرکووکە. بەلێ زۆر سپاس دکم ئارەز تە دەمە خوەش بوونە مە ڤەقەتان شنهاڤە دبێژم دەم باش سەرکەفتنە ژوە دخوازم قوات بێت. سپاس بۆ ئێوە بۆ گوێگرانیش. سپاس. Belê guhdarên hêja hewl elbet em ê carek din hewl bidin berê xwe bidin Şengalê ji ber ku li wir bi danûstandinê me li gel rojnamevanan qut bû em hewl bidin endama tajê beşdarî bultena xwe bikin lê belê em carek din berê xwe bidin hilbijartina li Iraq hilbijartina encûmenên Parêzgehan wekî me di nûçeya xwe de got, dest pê kir. Li seranserê Iraqê dengdana ji bo hilbijartina encûmenên parêzgehên Iraqê îro saet hefta dest pê kiriye wê heta saet hejdan dewam bike. Piştî sala 2013 li Iraqê ji bo hilbijartina encûmenên parêzgehan îro gel diçin ser sindoqan. Hilbijartin li 15 parêzgehan pêk tê. Li gorî komîsyonên hilbijartinê 15 milyon û 8135 kes wê dengê xwe ji bo 5904 namzetan bikar bînin. Komîsyonê destnîşan kir ku ji 285 kursiyan 75 kursî kotaya jinan e. Deh kursî ji bo pêkhatên Xirîstiyan, Êzidî, Şebek, Saîbeya Mendaiyan û Kurdên Feylî ne bi giştî 38 hevpeyman û 28 partî tevlî hilbijartinan dibin. Nûrî Malikî got boykotê bişkînin û dengê xwe bikar bînin. Serokê Eniye Hikmê Emîr Hikmê jî xwest her kes biçe ser sindoqan. Belê em carek din berê xwe bidin Şingalê ji ber ku Şingal jî helbet di vê hilbijartinê de girîng e wê dengê xwe ji bo pergala xwe ya xweser avakirinê jî bikar bînin ha. Helwa Feqîr endama ta jî bi me re ye. Birêz Helwa Dembaş hûn bi xêr hatin weşana me. Hinekî me li gel Argeş agahî dixwazin bigirin ji ber ku hinekî qûm bû qut bû telefona me. Em dixwazin hinekî ji we jî bibihîsin bi rastî hilbijartin çûna ser sindoqan di atmosferekî çawa de pêk tê. Çavdêriyên we çi in, peyamên we çi in, daxwazên we çi in em ji we guhdar bikin. Dembaş serçav. Belê niha li Şingalê em bijin roja dengdanê ya dawî ye. Beriya du roja dengdanê dest pê kiriye. Aliyên eskerî her du rojê çûyî de em bijin çûne ser sindoqa û dengê xwe bi kar anîn. Îro jî roja milet e. Roja herî muhim, roja herî hesas roja îro ye. Ji ber ku îro em bijin miletek mesîrê xwe xweya dike. Bi taybet ev dengdan ji Şingalê re dengdanekî gelekî muhim e. Di astê herî jor de em bijin bi pêşeroja gelê Êzidî ve û gelê Şingalê ve girêdaye. Ji ber wê ji me re tiştekî gelekî muhim e. Îro gelê me mesîrê xwe xweya dike. Îro gelê me pêşeroja xwe xweya dike. Ji ber wê jî ew em bêjin gelê ku diçe ser sindoqa û dengê xwe bi kar tîne ji xwe her yek li Şingalê de û ew Êzidiyê me yên ku li derveyî Şingalê jî yê ku mafê wan heye dengê xwe bidin Êzidî dizanin ka kî însanî di Şingalê de ji bo Êzidiya kar kiriye, ka kî însanî ked daye. Ew însanê ku nuhe Ji Partiya Azadî û Demokratiya Êzidiya hatine reşihandin. Ew însanê ku berî nuha ji fermanê û heta nuha jî em bêjin şer kirine. Him bi silahê him bi qelemê şer kirine. Ew însanê Belê, belê belê Helwa ez hinek dixwazim bi zêdetir ji şiroveyan hûn agahî bi me re parve bikin ê baş be bi rastî çûna ser sindoqan çiqas e heta na astengî derketine nederketine çi pirsgirêk henin. Gel çi dibêje çi peyam dide em dixwazin hinekî ji wî alî de li we guhdar bikin. Belê bi rastî yanî miletê me bi moralekî gelekî xweş diçe ser sindoqa. Bi sedan bi hezara vayê milet em bijin li ciyê dengdanê kom dibin û dengê xwe didin û dengê xwe îro miletê me fêm kiriye ka çawa rast dengê xwe bikar tîne. Li vir de em bijin partiya me û him Însanê ku ji êzdiyatiyê re kar dikin gelekî rehet in ji ber ku êzidî îro dizanin dengê xwe çawa bi kar bînin. Bi sedan êzidî îro diçin ser sindoqê dengdanê û dengê xwe didin. Ema li vir de ji meselê astengiya bi rastî jî astengî derdikevin. Însanê ku diçin derê ciyê dengdanê de disekinin û denga mihawilê wan ê ku denga bikirin jî hene. Him. Deng û dizîn jî çêdibin yanî astengî heyne bi rastî. Em bêjin di astekî mezin de li Şingalê hemû gund û bajarê Şingalê jî astengiyê wisa derdikevin ew însanê ku diçin derdorê ciyê dengdanê û hewl didin him milet bitirsînin dengê wan ji xwe re bibin him jî bi pere deng bikirin yanî tiştekî wisa li hemû gund û bajarê Şingalê heye. Çêbûne vê carê birêz Helwa? Yanî di vê hilbijartina îro de jî çêbûn tiştên wiha? Belê, belê. Ji sibehî zû de ev tişt dîsa çêbûye û heta niha jî berdewam e. Hewldanê ku pêşiya van tişta bêne girtin ji aliyê me ve hene û em ê pêşiya bigirin jî. Îro serkeftin em bêjin ka çiqasî bixwazin milet bitirsînin, çiqasî bixwazin bi pere milet bikirin ema îro miletê me demîrê xwe nafiroşê. Îro miletê me dizanê dengê xwe çawa bi kar bînê. Belê. Zor spas dikim. Gelek memnûn ji bo tevlibûna we. Serkeftinê dixwazin. Bi hêvî ne ku encama keda we bi şandina nûnerê we pêk bê. Spas dikin here bin. Gelek spas serkeftin ji we jî re. Belê guhdarên hêja helbet em ê hewl bidin xwe berê xwe bidin Xaneqînê jî wekî hûn dizanin Xaneqîn Ji bo gelê Kurd cihekî girîng e wê Selman Osman bi me re bê lê belê heta ku telefona me amade dibe em berê xwe bidin hilbijartinên li Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê jî. Lijneya Rêveberiya Navendî ya Dem Partiyê bi rojeva hilbijartinên herêmî li hev kom bû. Lijneya Rêveberiya Navendî ya Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan Dem Partî bi rojeva Hilbijartina herêmî li navenda giştî ya HDP'ê kom bû. Di civîna rêveberiya navendî ku rojên derbas bû bi gelek rojevên krîtîk û hilbijartinên herêmî li hev kom bû, meyla weke partî li 81 bajaran bi namzetên xwe tevli hilbijartina herêmî bibin derketibû holê. Ev meyl piştre biribûn rojeva civîna meclisa partiyê. Meclisa partiyê Di şanzdehê Kanûnê de li hev civiya ev meyl jî pejirand û berpirsyarî da hevserokên giştî. Belê min ji berê xwe bidin êrîşên li dijî rojnamevanan li Bakurê Kurdistanê rojnamevan Sidik Güler hate girtin guhdarê nêja. Duyemîn Dadgeha Cezayê Giran a Wanê 24 ê Çileya 2000 roj du sal û çar meh û sê roj Cezayê girtîgehê li rojnamevan Sidik Güler birîbû. Dadgeha Bilind ev ceza pejiran. Serlêdana li dijî biryara Dadgeha Herêmî li Dadgeha Edliya Herêma Erzurumê hatibû kirin, hate redkirin. Li ser vê yekê dosye ji bo temîzê veguhestin Dadgeha Bilind. Dadgeha Bilind jî daxwaza temîzê qebûl nekir û biryara Dadgehê dabû pejiran. Piştî biryar hate pejirandin, Sidik Güler rojnamevan Bi parêzerê xwe re çû Edliya Wanê û piştî biryar ji re hate xwendin hate girtin û birin girtîgehê. Belê dorpêça li Şehba herî zêde bandor li zarok û nexweşan dike guhdarên hêja li Şehba nexweşên gurçikan ji ber dorpêça hikûmeta Şamê nikarin xwe bigihînin dermanan û tedawiya xwe bidomînin. Rayedarên tenduristiyê gotin berî ku metirsî veguherin kareseta mirovî. Divê dorpêç demildest bê rakirin. Vê derê sê dewsê nexweş me hene. Nexweşê di me nexweşî heye sê caro dişû, nexweşî heye du caro dişû. Lê lakin di vê hîsarî de nexweş nikane xwe vê derê gînê gor mesrefê dikelifê. Mozû tune, makînê di me îsafê nikanin bimeşin leno mozû tune ye. Li vê derê heta maldê di vê derê qismî xesîl kiriye ser mozûtê dişo ser kerebê dişoxilê kerebe ser mozûtê mozût jî tune li vê derê em ketine vê tengiyê li vê hîsarê. Netîceyê hîsarê heta mawadê xesîl kiriye rind nagînê me. Naka mawadên me Muhedded hene, dûra em ê çi bikin em hîn nizanin. Derman, madeyê dermanî ke em jê re dieminînin bi şekil meccanî, leno celse meccanî ye, derman hey nexweş dibe. Naka berî vê di sê re hîn miyê bil miyê dîsa biha bû. Made berê biha ye û tekra biha bû, ser nexêş pir dikelife. Sîromê ya nikan bikirim, derzî ya nikan bikirim. Ez dêm kinciyekî li qîzî xwe kim, ez ê pê derziya bikirim. Heftê. 70,000 ez derziyê dikirim pêncem pêncem. Û xûnê ya pir lê diheyrim. Heta xûnê bi ci dikim ne meclîs dimîne ne asayîş dimîne. Heta ez du tûr xûn ya sê tûr xûn heftê ya du tûr ya çar tûr li xwe dixim. Yanî xûnê min gidibe av. Naka hefte çû min di dir xwe xist neyê bey wê di du û naka yek min îro yek de birandiye. Û wed'î min pir taban e. Sê nexweşî di malê min de ne. Xwesê min, apê min, qîskê min çûçik e, mêrê min nexweş e, pişt dêjê disk vêra. Û wê jî ew ji xwe re dişixule heta me îdare dike kes bi kesî namîne. Belê berê xwe bidin Xaneqîna welê min bêjin Selman Osman bi me re ye nûçeganê Rojnewsê. Selman dem baş xwe dibêj te re. سڵاو هەموو کاتێکتان باش من ئێستا لە شارۆچکەی خانەقینم سەر بە پارێزگای دیالە دیارە ئەمڕۆ هەموو ناوچەکانی تری پارێزگای دیالە و عێراق هەڵبژاردنی گشتی بەڕێوەچوو لە هەڵبژاردنەکەدا لە خانەقین لە شارۆچکەی خانەقین 67000 کەس مافی دەنگدانی هەیە لە چوار بنکەی 44 بنکەی دەنگدان و 158 وێستگە. هەڵبژاردنەکە بە گشتی بە باشی دەڕوات، خەڵک دەنگی خۆی دەدات بەبێ هیچ خروقاتێک. سەبارەت بە ڕێژەی دەنگدانیش هەتاوەکو سەعات دوو لە پارێزگای دیالە سەتا 25 خەڵکی دەنگی داوە و لە ناوەندی خانەقینیشدا هەر بە هەمان ڕێژەیە تەقریبەن سەتا 25 دەنگی داوە و زۆرترین دەنگدانیش لە ئەم بنکەیە کە ئێستا منی لێم لە بنکەی لە ناوەندی زەیتونە زۆرترین دەنگی تیا دراوە کە بنکەی ڕووماڵکردنی ڕۆژنامەنووسانیشە لە شارۆچکەی خانەقین. هەروەها بنکەیەکی تر هەیە کە گوندێکە ئەکەوێتە باشووری خانەقینەوە بنکەی عەلی ئاوای پێ دەڵێن ئەویش زۆرترین دەنگی تیا دراوە لە خانەقین. هەروەها چەند هاوڵاتیەکم وەرگرت من ئێستا داوا دەکەن کە ئەم چەند کاتژمێرەی کە ماوە هاوڵاتیان لە ماڵ بێنە دەرەوە دەنگ بدەن بۆ ئەوەی هیچ نەبێت ئەو کاریگەرێ خراپ و نێگەتیڤانەی ڕفراندۆم لەسەر ناوچە جێناکۆکان هەیبوو کەم بکرێتەوە کاڵ بکرێتەوە ئێمە دەزانین لە دوای ڕفراندۆمەوە لە دوای لە ساڵی 2017ەوە کاریگەریی خراپی لە ناوچە جێناوەکان هەبوو واروها هەرێمی کوردستان زیاتر لە سەتا پەنجای خاکەی لە دەستدا و هەموو بەهۆی کارەساتی ڕفراندۆمەوە بوو و هاوڵاتیان پێیان وایە لە دوای ڕفراندۆمەوە خەڵک بارودۆخی خەڵک گوزەرانی خەڵک لەم ناوچەیە خراپترە ئەویش بە ئەم دەنگدانە دەتوانن ئەو کاریگەرە خراپی ڕفراندۆم کاڵ بکەنەوە. بەڵێ. سەلمان ez yek pirsek din jî bikim bi wî awayê ji ber ku karê we zêde ye. Di çûna ser sindoqê de pirsgirêk çêbû an na û saeta herî kotayî jî tê gotin şeş e. Gelo saet wê dirêj bibe yan şeş tawaw debe? هەتاوەکو ئێستا هیچ بڕیارێک نییە بۆ ئەوەی کاتی دەنگدان درێژ بکرێتەوە هەتاوەکو کاتژمێر شەش خەڵک دەتوانێت دەنگ بدات چونکە لە کاتژمێر شەش ئامێرەکان خۆیان دەکوژێنەوە هەتاوەکو ئێستا ئیترایە لە دواییە کاتەکە درێژ بکرێتەوە یان نا ئەوەیان تا ئێستا ئاشکرا نەکراوە و لەو بڕوایەشدا نیم درێژ بکرێتەوە لە خانەقین و هەر تەواوی ناوچەکانی تریش. بەلێ زۆر سپاس دکەم سەلمان گەلەک سابێ قوت بێژ وەرە سەرکەوتنت دخوازم دەم باش. سپاس بۆ ئێوەش. بەلێ گۆدارên hêja ji helbet ji Iraqê û Şengal em berê xwe bidin Meksîkayê li Meksîka Li dijî partiyekê êrîş pêk hat, danzdeh kes hatin kuştin. Êrîş li dijî ciwanên tevlî pîrozbahiyekê li Çewlika San Jose del Carmen a li bajarokê Salvatierra ya li eyaletê bûn pêk hat. Di êrîşê de danzdeh ciwan hatin kuştin, danzdeh jî birîndar bûn. Piştî êrîşê polîsan lêpirsîneke berfireh dan destpêkirin. Kesekî di partiyê de diyar kir ku şeş kesên bi çek çek bi wan re hebûn. Êrîş kirine. Şaredarê Salvatierrayê German Carvantes têkildarî êrîşê daxuyaniyê da bertek nîşanê êrîşê da û wiha got, Ez vê tundiya ku îro danê sibê çêbûye bi nefret şermezar dikim. Dozgerî û hêzên ewlekarî bi awayekî koordîneyî tişta pêwîst dikin. Li Meksîka yek ji eyaletên herî zêde cînayet û êrîşên çekdarî le çêdibin Guanajuato ye. Îsal nêzî 3029 kes hatin kuştin. Lê li Serhedê berf bariya, rêya bi sedan gundan hatin girtin. Barînê berfê ya duh bi şev li herêma Serhedê dest pê kir, di serî de wan bandor li gelek bajaran kir. Bilindahiyê berfê li navenda Wanê gihîşt 10 santîmetreyan û li herêmên bilind jî gihîşte sih santîmetreyan. Ji ber barîna berfê 68 jê gund, heftî jê mezra, rêya 138 jîngehan hate girtin. Rêya Ebex, Bazid û Tendurêkê ya ji ber şertên hewayê yên neyînî bi şev hatibû girtin jî îro bi xebata hatê kirin hate vekirin. Duh bi şev li Erzirom û Qersê jî berf bariya. Her du bajarên germahiya hewayê çar pênc dereceyan kete bin sifirê, rêyên gelek gund û mezreyan hatin girtin. Li Qersê barîna berfê ya bi şev veguherî Bapêçê û rêya Qers û Dîgorê demekê hate girtin. Navenda Erdexanê ya di saetên serê sibê de berf lê bariya jî spî bû û Rê cemed girt, rêyên gelek gund û mezreyan hatin girtin. Barînê berfê li Mûş û Bitlîsê jî bi bandor bû. Rêya Malazgir û Xelatê ya ji ber barîna berfê hatibû girtin hate vekirin û li her du bajaran rêyên bi dehan gundan hatin girtin. Ji ber barîna berfê ya bi bandor li neh gundên girêdayê navçeyên Îdirê dibistan rojekê hate girtin. Dîsa li gelek gundên girêdayê navçeyên Bazîd û Giyadînê yên Agirî dibistan rojekê hatin girtin. Belê nûçeya me dawî jî derbarê pirtûka Rêzimana Kurmancî ye. Nivîskar Elîf Gemîcîoğlu Yavîç pirtûka ewilî ya pirs û bersivan bi navê Pirsên Rêzimana Kurmancî di weşxaneya Sîtawê de çap kir. Elîf derbarê pirtûka xwe de ji ji Newsê re axivî wiha got, Min ji dapîra xwe sirûş girtiye. Eger zimanê kurdî nebe civaka kurd jî tune ye. Elîf danî anî ziman ku ew heta dest bi dibistana seretayî kir bi zimanê kurdî axivî û wiha got, Dapîra min li ser ziman gelek têr û tejî bû. Ya rastî dayikên kurdan teva wisa ne ji ber Ew tiştên xwezayî diafirînin û zimanekî xwezayî resen bi kar tînin. Nivîskar Elîf Yawîş li ser pirtûka xwe ya Pirsên Zimana Pirsên Rêzimana Kurmancî jî wiha got, Dema min di saziya çandî ya Akademiya Nûda de kar dikir, min biryar da pirtûkek bi vî rengî amade bikim. Her çiqasî me bi salan perwerdeya tirkî dîtibe jî, di axaftina me ya rojane de Gramera zimanê kurdî xuya dike. Di karê li ser pirtûkê de min dît gelek cudahî navbera rêzimana kurdî û tirkî de heye. Min dît zimanê kurdî û îngîlîzî nêzîkî hev in û di wergeran de ev rastî derdikeve pêşiya me. Ji deh salan zêdetir min li ser ziman û dersên gramerê kar kir. Di encamê de ev pirtûk derkete holê û di weşanên Sîtavê de hate çapkirin gelekî bal kişand. Elîf agahî da ku niha li ser Lorikên zarokan kar dike wiha got, Afirînerên wêjeya devkî jin in. Piştî vê pirtûkê dixwazim biyografiyên jinan û wêjeya devkî binivîsînim. Jin di her demê de şer, ceng, hesret, koçberî û evîn jî.